Leyla dema te xweş be agahiyên zêdetir di derbarê karwanên alîkariyê û birêketina wê ber bi beravên Sûriyê ve li gel te hebin bi me re parve bik kerem bik. Dema te baş be Aras, jixwe ev kerwanê duyemîn yê ku ji aliyê alîkariyên gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê kom kiribû û biriya û tensîqa di navbera gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di hemî pêkhateyên xwe yê ku ev bûye çend meh in alîkariyê ji bo xelkên berava Sûriyê, xelkên Sehlê, xelkên Elewî kom dikine. Biriya Heyva Sor bi tensîqa bi wan re dixwestin ev alîkarî pêgihêjê xelkên Elewî lê kerwana yekem cara destpêkê dema ku çû 6000 pakêtên alîkarî di nav de bû gihîşte berava Sûriyê û karibû bi rastî jî hinek pêwîstiyan ji bo gelên Elewî pêk bîne yan jî bidê alîkarî bidê wan. Ji ber ku bi rastî jî gelek daxwaz ji aliyên Elewiya bi xwe hebû ku careke din gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwedî li wan derkevin, careke din alîkariyê ji bo wan kom bikin û bişînin. Gel jî ev yek yekser qebûl kir û careke din dest bi komkirina vê alîkariyê kir û ku 14,000 pakêtên alîkariyê kom kirin, careke din jî biriya Heyva Sor, biriya Saziya Mezopotamya dixwestin ku fermî careke din vê alîkariyê 14,000 pakêtên alîkariyê derbasî Pirava Sûriyê bikin û ji bo gelên Elewî pêşwazî bikin. Lê duho dema ku kerwan ji deriyê Tebqa berê xwe da riya Esiriya heya ku gihîşte hacizê yekem û ya Desthilata Şamê li wê derê em dikarin bêjin ku hinekî nelihevkirin çêbûbû ku agahiya me ji van kerwanan tune ye yan jî telsîqekî xurt nehatî kirin di navbera em dikarin bêjin grûpên desthilata Şamê bi xwe ne ji aliyê Heyva Sor û desthilata Şamê di aliyê grûpê wan bi xwe de nelihevkirinek hebû. Piştî wê ku hîştin kerwan derbasî hacizê duyem bibe yê ku bi navê hacizê Xenasir tê naskirin. Li wê derê kerwan ji saetê nehî seharê de heya çarî piştî nîvro hatibû sekinandin, hatibû rawestandin. Gelek astengî pêşiya kerwan hatibû derxistin, pêşiya Heyva Sor û kesên ku tewî bi wan re kar dikin ku bikaribin vê alîkariyê li berava Sûriyê belav bikin. Yanî ev astengî ku bi rastî di yanî Sedema wê yekem nelihevkirina di navbera grûpên çeteyî bi xwe de derketibûn çawa derbas bikin wê yanî kî vê kerwanê re bimeşê ji ber wê jî nelihevkirinek çêbû û astengî gelek mezin derxistin heya ku beriya êvarê ku gotin em nikarin vê kerwanê derbas bikin ji ber ku hîn tensîqekî xurt nehatî çêkirin ji ber wê jî heyva sor mecbûr ma careke din berê xwe bidê bajarê Tebqayê û niha di astekî jor de di bi astekî xurt de danûstandinên çêdibin ku careke din tensîqekî çêbikin navbera heyva sor, navbera kesên eleqedar û navbera desthilatdarên Şamê ku careke din ev kerwan di demeke nêz de bikaribe berê xwe bide berava Sûriyê û van alîkariyan belav bike. Heya niha danûstandin berdewam e. Wê di saetê pêş de tam zelal bibe ku wê ev kerwan kê biçe berava Sûriyê yan jî yanî wê bikaribe biçe an na niha vê hewldanê dikin ku bi rastî bikaribin ev alîkariyên ku ji aliyê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye komkirin bi rastî di demeke nêz de bigihîjî wê xelkê ku li bendê ye, xelkê ku ji duho de dipirsê ecebê ev kerwan gihîşte ku derê, bi rastî benda wê ye, yanî pêwîstiyê wan belkî bi tiştên herî yanî derfetên herî biçûk, alavên herî kêm jî heye ku tenê bendewariya wan jî ew e gelê Bakur û Rojhilatê Sûriye ku ew vê alîkariyê ji wan re lê bikin. Ji xwe wê di saetên pêş de, di va saetên pêşiya me de tam diyar bibe ku wê kerwan kengî careke di berî xwe bidê berava Sûriyê. Leyla beriya ez xatir ji te bixwazim ez ê wê yekê ji te pirsim karwanê destpêkê yê goberê xwe da beravên Sûriyê hêzên desthilata Şamê nedihiştin logê heyva Sûriya Kurd li ser bin yan jî pankart nivîsên ku li ser barhilgirên ku raştibûn bar û li aliyekî din jî cilên heyva sor nedihiştin li xwe bikin û derbasî herêmê wa bibin. Vê carê çawa ye helwesta wa? Ji xwe helwesta wan di vê mijarê de bi taybet nehatiye guhartin, ne tenê ji bo heyva sor a kurdî, yanî dibe ku ev tiştê ku. Yanî gerekî ji xwe me dest pê kir ji baniya ziman ku heya lafte yan logoyê ku ser nivîsandine tenê mînak em bêjin ji xelkê Dêrezorê ji bo xelkên berava Sûriyê ji xelkên Kobanê alîkariya xelkê Kobanê ji bo xelkên berava Sûriyê yanî tenê bi navê gel e ev gelê ku bi xwe wî ev alîkarî kom kiriye û biriya heyva sor dixwaze pêkhîne wan herêman, ev leftekî vî rengî hatibû nivîsandin, logokî vî rengî hatibû çêkirin, yanî xelkekî sivîlî ku dixwaze alîkariya hemwelatiyên welatê xwe bike, yanî xelkên elewî bike, ew jî hatin rakirin ji aliyên endamên desthilatdara Şamê yê ser hecz qebûl nekiribûn ku tiştek bi navê gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî derbas bibe, ji ber wê jî ew lefta ku ser hemî kerwanan, ser hemî ereban hatibû nivîsandin, ew lefta Rakirin ruxmî ku qebûl nekirin derbas bê lê ruxmî vê yekê jî disa jî gotin hûn ê rakin pişt re bizivirin bajarên xwe yanî astengiyekî vî rengî jî derketibû. Ya esas yanî dibêjin ku meselen heyva sor ya kurdî ne fermî ye li wan herêman pêwîst e ku bi riya heyva Sûriye erebî ev kerwan bimeşê lê yanî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî di hemî pêkhateyên xwe de yanî ez bawer im ku vê yekê qebûl nakin ji ber ku tenê bi navê Erebî Sûrî tê kirin lê û li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî yên fermî heyva Sûra a Kurdî ye ku ew niha tenê em dikarin bêjin bi tensîqekê yan jî di navberê de ye ku van alîkariyên gel gelên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bêgînin gelên berava Sûriyê ji ber wê jî yanî heya niha ne logoyê wan ya heyva Sûra Kurdî ne jî logoyên gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye qebûlkirin niha xebat li ser vê yekê tê meşandin ku ev Kêmasiyên ku roja berê derketine yan jî astengiyên ku derketine werin rakirin ku careke din bi rehetî bikaribe ev kerwan pêk hêjê ber ava Sûriyê û bikaribe bi rastî alîkariya gelê mexdûr li wê derê bike. Nihanî yanî ji bo mijara Logoyê ku werin ser ereba dayîn hîn xebat tê kirin ji ber wê jî em nikarin tam zelal bibêjin wê çawa derbas be yan wê bikaribin logo heyva sor ser be yan na. Belê Leyla bi rastî jî beriya niha berdevka Ofîsa Jinan a Heyva Sor a Kurd Şêrîn Silêman jî anîbû ziman ku armanc ji vê însiyatîfa gel gihandina alîkariyan ji bo xelkên berava Sûriyê bi taybetî kesên ku zirar dîtinin. Wekî din mesela logo, lafîte û pankartên ku li ser barhêlgiran dîtinin ne ew mijara sereke ye. Gelekî spas ji bona ke van agahiyên ku te bi temaşevanê me re parve kirin. Nûçegana me Leyla Ebdê ji bajarê Tebqa li gel me hazir bû.